Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon ragihand ku bêhtir ji 480,000 penaberên Sûrî pêwîstiya wan bi vehewandinê heye û dibêje ku ev pêla koçberiyê ya herî mezin e û taybet e bi vî çerxî de û divê welatên cîhanê bi erkê xwe beramber penaberên Sûrî rabin û wan vehewînin. Ban Ki-moon herwiha dibêje ku bêhtir ji 4,5 milyon welatiyên Sûrî penaber bûne û bara herî mezin welatên ku cîran in bi Sûriyê re wekû Lubnanê û Urdun û Tirkiyê û Herêma Kurdistanê ew penaber vehewandine û dibêje divê welatên cîhanê yên dewlemend jî bi erkê xwe rabin ji ber ku nîzîkî nîv milyon penaberên Sûrî mane divê di van sê salên bê de bên niştecîkirin û daxwaza kongirekî kir ku tê de rewşa penaberan bê gengeşekirin ta ku çareseriyek ji wan re bê dîtin. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Rêxistinên Mirovî yên Navdewletî ji bo têkbirina hejariyê ya bi navê Oxfam ya Brîtanî welatên dewlemend tuhmetbar kirin ku wan welatan tu alîkariya berçav pêşkêşî penaberên Sûrî nekiriye û ew nevehewandine li welatên xwe. Rêxistina Oxfam herwiha da zanîn ku her yek ji welatê Elmanya û Keneda û Nerwîc baş penaber wergirtine û bi erkê xwe beramber wan rabûne. Lê her yek ji welatê Ustralya û Finlenda û Swêd û New Zîlenda û Ispanya û Frensa bi erkê xwe beramber penaberan nerabûne, bi taybetî welatê Frensa. Ji ber ku welatê Frensa tenê 1000 penaberên Sûrî vehewandine, di wî demê ku biryar bû Frensa 26,000 penaberên Sûrî vehewîne, li gor rêkeftina Yekîtiya Ewropa. Rêxistina Oxfam herwiha eşkere kir ku welatên dewlemend nasnama niştecîbûnê tenê radestî 1.39 ji hejmara penaberên Sûrî kiriye û daxwaz dike ku ew rêje bilind bibe ta ku bigihe 10% di dawiya vê salê de. Zêd Hesen, ARK.